Dem baş zarokên xweşik, dem baş zarokên delal, ez hevala wa Îfer bi xelekeke nû ji bernameya Kulîlkên Kobanî bara me. Zarok nû vê carê jî xeleka me li dibistana Şehîd Seydo ye. Em ê îro xeleka xwe li vir derbas bikin. Bîr me ku xeleka me li gorî dilê we be, dekana ji dewna hevdeh re derbasî nêv zaroka bibin. Zarok nû na di hevalê me xweşik li vir derê ne, em wan jî bi hevdu re nas bikin. Navê te çi ye? Sîmav. Navê te çi ye? Hêla. Çend salî? Heft salî. Tu çend salî? Heşt salî. Te bi çendan î? Yekê. Lê te? Sefî yeke. Sefî yekê. Tu ji dibistana xwe hez dikî? Erê. Tu ji dibistana xwe hez dikî? Erê. Niha wana li we ziman ne? Erê. Tamam. Pirtûkê wê zimên de helbest hene? Erê. Helbest tê de pir in lê yên dikin? Pir in. Tê de pir in. Tamam. Hûn ê helbestekê jê ji min re bêjine? Erê. Çi helbestê min re bêjin? Ka werin bilîzin. Dere ka her dengekî bilind bere bibîjin. Ka werin em bilîzin gelên dost û hevala da kenê me bibîzin çîvikên ser zinaran yarên me çi xweş in li ber siya va daran e dil şad dibe bi lîstûkan geş dibe leş û giyan. Her bijî çevgekê ji evela xwe re lêxin. Hûn ji vê helbestê hez dikin? Erê. Helbesta ser çi dibêje? Ser lîstokan dibêje ne? Erê. Ser lîstoka demê ku zarok bi hevdir dilîzin. Erê. Tamam. Hûn jî bi hevdir re lîstoka dilîzin? Erê. Dibînî çi lîstokê dilîzî? Ha? Dibînî çi lîstokan dilîzî? Yanî dibînî çi leban hûn hevdir re dilîzin? Şop şopanê. Ne şopê hevdir? Erê. Tamam. Lê tu çi dilîzî? Şi şopanê. Hûn her du bi hev re dilîzin ne? Hûn her du tenê li hîn hevalê wê dijî hene? Hevalê me din jî hene. Hûn gişkî bi hev re dilîzin? Erê. Tamam. Mamosta we nav ji me re got gola werzîş e. Hînî hûn kê nav pêş de derkevin werzîşê. Hûn ji werzîşê hez dikin? Erê. Niha hûn derkevin hûn kê çi bilîzin? Şop şopanê. Bes vayê. Topê jî nelîzin? Na. Tamam da kuşkê mirê re bay. Zarok nû na hevaleke min ji cêhatî li vir derê ye em ê bi hevdu re nas bikin. Navê te çi ye? Aya. Çend sal î? Heft salî. Sev çendan î? Yekê. Sev yekê î. Tu ji dibistana xwe hez dikî? Erî. Tamam. Tu ji va hevalê xwe gişkan hez dikî? Erî. Niha wana li we çi ye? Ziman. Ziman. Wa çi bir? Wa kîta bir ne? Tu ji kîta de şotir î? Erî. Tamam. Niha cem me tîpên kurdî hene, tîpên kurdî hene, dibêne du cure ne? Dibêne dengdêr û dengdar. Tî kîjan re ji min re bibêjî? Dengdar. Re ka bibêjî. A, E, Ê, I, Î, O, Ih, U. Her bijî ji te re. Tê ji me re tîpên tîpên gicî jî bi giştî bêjî kamil. A, B, C, Ç, D, E, Ê, F, G, H, I, I, J, K, L, M, N, U, P, Q, R, S, Ş, T, Ih, U, V, W, X, Y, Z. Her bijî ji te re. Dizanî kê tîpên kurdî rêz kirine? Erê. Hebêje. A, A, B, C. Te A, B, C gotin tamam. Niha kê tîpên kurdî em bên danîne rêz kirine? Mîm, C, D, D, B, D, X. Her bijî ji te re. Çend tîpên me kurdî hene? 31. Her bijî ji te re. Tîm piranî çi de şotirî? Tu li wêne de şotirî, tu li muzîkê de şotirî? Gîda. Gîda şotirî. Mesela bê muzîkê de tu şotirî? Erê. Muzîkê de mamostê we dersê didê we? Erê. Binî çi dersê? Mesela bê hûn saz dikin ne? Muzîkê de wextê ku hestê wê muzîkê tê hûn sêz dikin ne? Erê. Tu derskevî sêz dikî? Erê. Deng te xweş e? Erê. Tamam de koş kemrê re boy bike. Boy bike boy bike. xweşik li vê derê ne, em wan bi hevdire nas bikin. Navê te çi ye? Baran. Navê te çi ye? Viyan. Çend salî? Heşt. Tu çend salî? Heşt. Ser çendon î? Didiya. Lê te? Ê didiya. Tu jî ê didiya. Niha li we wana çi bû ku em hatin andir? Birkarî. We birkarî bû. Birkarî hez dikî? Ji erê. Erê. Tamam. We çi stand? Ew hevdan. Hevdan te stand. Tamam. Tu tu birkarî hez dikî? Erê. Tu birkarî da şatirî lê hindek? Pir şatir. Tu da pir şatirî? Erê. Ez niha ser pirs kim tu zanî? Erê. Dana. Yek hevdan dide? Dide. Yek hevdan sise? Sise. Yek hevdan çor? Çor. Her bijî ji te re. Ez ji te jî pirs kim. Yek hevdin pênc. Pênc. Dide hevdin dide. Dide. Cem niha dide hene tamam. Me dide dî canîn. Çor. Her bijî ji te re. Te piranî kîjan lîstikê hez dikî? Ez topê. Topê hez dikî? Erê. Hûn topê dilîzin? Erê. Hûn di werzişê dilîzin, navber de dilîzin? Werzişê de. Werzişê de dilîzin? Erê. Ferîqî te qewne lê heval te? Nizam. Ê min qewne. Ê te qewne. Tu gola pir dikî? Erê. Lê yon kizik werzî te çav re dilîzin? Çavqurçinekê. Çavqurçinekê. Hem tu çavqurçinekê hez dikî? Hûn fûlê jî nilîzin? Em fûlê na, em bes ku em derdikevin em çavqurçinekê dilîzin. Çavqurçinekê te dilîzin. Mamostê we ji we re riya herekatê riya da dikê? Mesela hûn riya de mamostê xwe dikin? Na. Tamam. Te çend heval te hene? Heval min pir. Pir in? Erê. Nûbî hîna ku ji min re bibêje. Hemani re Ara Semîran e, Canyar e. Canyar tu ji min pir hez dikî? Erê. Lê heval te çiqas in? Pir. Tu jî got nûbî ji min re bêje. Yeka bêje. Sona ye, Roka ye, ew e Sûlin e, Rula ye. Tu ji wan hez dikî? Erê. Her bijî ji ka ji kemîrê re boy bikin. Ji kemîrê re boy bikin. Zarok nû na di hevalê me de nexweşik li vir derê ne em wan jî bi hev dire nas bikin. Navê te çi ye? Şana. Navê te çi ye? Hemed Nûr. Çend sal î? Heşt. Tu çend sal î? Heşt. Heşt sal î. Niha pirseke me heye va pirsê me mijara xeleka me ye tamam? Ez kêna vê pirsê ji we pirs kime. Niha cem me ji heta em bê di dibistanê me de ne dibêjin paqijî xemla jiyanê ye ne? Hûn dibistana xwe pak dikin? Erê. Mesela di hefteyê de yan di rojê de çend caran pak dikin? Yekşem yekşem. Yekşem yekşem pak dikin. Mesela em bê di navberê de hûn derdikevin baxê hûn baxê xwe pak dikin? Erê. No pir zarok hene mesela em bibêjin gemarê xwe çet dikin erdê di dibistanê xwe de ne. Mesela em bên refê xwe paqij nakin. Gerek ew zarokane çi bikin? Paqij bikine. Her bijî te re gerek refê xwe paqij bikin ne? Erê. Tu jî paqij dikî? He. Mesela we got em yekşem yekşem refê xwe paqij dikin. Hûn va her yekşemana hûn em bên ref û heval hûn gî bi hev re pak dikin. Lê em bêjin mesela her yekşem yekşem hînek hûn hev re pak dikin. Em gî bi hev re pak dikin. Gî bi hev re pak. Yek cara hinek yek cara jî gî bi hev re. Her bijî ji te re. Niha wekî ku hûn zanin gul vebûne dar in, dinya keskahî temam. Erd kesk bûye. Gundê te heye? Na. Gundê we tune? Hûn dorne gundan mesela dorne gund. Mezreeya apim min heye em dorne wir. Dorne wê derê. Hûn dorne wê derê wê derê gîha keskahî heye? Erê. Hûn ê wê derê dirin? Erê. Ha. Hûn wê derê çi dikin? Em werê darin werin yek navrê dixwin. Hûn di hevdira dilîzin wê derê zarê we bi te hene? Erê. Tu ji wan hez dikî? Erê. Hûn hevdira çi dilîzin? Em xwe re yek çavqa çûnekê şopa hevdê didin. Tamam. Niha tu jî zanî bîra ku min niha got min got gul vebûne, giha derketiye, erd kesk bûye. Hûn jî dar negot? Erê. Mesela hûn înî înî darin ne di rojê betilan de hûn darin ne? Erê. Navê gundî te çi ye? Qasimê. Tu ji navê gundê xwe hez dikî? Erê. Tamam. Niha hûn heftê de hûn çend car dane gund? În înî. În înî hûn darin? Erê. Hûn wê derê li gundî we dar keskeyî hene? Erê. Gul hene? Erê. Mesela bê çi reng gulan hene? Sor hene, kesk na kesk tune ne. Zer hene, şekerî hene. Va lonana gî pir in. Temam, tu ji wan rengana jî hez dikî? Erê. Tu piranî kîjan renga hez dikî? Cem me niha deh reng hene. Tu piranî ji kîjan rengî hez dikî? Sor. Lê tu ji kîjan rengî hez dikî? Sor. Sor hez dikî. Tamam. Niha li we wana bîrkarî hene? Erê. Tu bîrkar de şotirî? Erê. Tu jî tê de şotirî? Tamam. Da koş kemîrê re boy bikin. Zarok nû na hevala kemê dengxweş li vê derê ye em wê bi hevdu re nas bikin. Navê te çi ye? Gulistan. Çend sal î? Deh sal î. Sef çendan î? Sef sisiya. Sefî sisiyan î. Di Gulistan te gaskê ji we re stranekê bêjim me. Tu stranan dizanî? Erê. Tu ji muzîkê pir hez dikî lê hindik? Pir. Pir ji muzîkê hez dikî? Erê. Wextê ku demê hesê wê muzîkê tê tu strana dikî? Erê. Tu stranan pir zanî, hindik zanî mesela tu karî çend nava stranê hana ku tu zanî ji min re bibêjî? Erê. Xwe bibêje. Kanê yek ê nav hevalan ez mîl bûm û yek ji ê kanên demên derbas bûne û yek jî ê tu jî bîra min naçî. Tamam. Tu ji van strana hez dikî? Erê. Tu kanî ji min re strana ka demê derbas bûne bibêjî? Erê. Lê ka dest pê bike. Kanên demin derbas bûne karocên şêrîn ev dîtina me bi hevalan stran û cêvîn ev pelên darê payîzê ketin û peşîn çima îro ji min dûrî me ji hev do qetîn Roja min di tevgeriye, şeva min sor e. Ev dîtinên dilê min da bûye xeyal e. Her bijî ji te re şewkekê ji hevalê xwe re lêxin. Dengê hevalê we xweş e? Hûn ji hevalê xwe hez dikin? Her bijî ji te re. Niha te got ji muzîkê hez dikim, te got ez pir jî hez dikim. Mesela ca me amirên muzîkê hene, dersên muzîkê hene. Ne, pir in. Muzîk tole xwe tune ne? Em bêjin min ha. Em ji wir de yanekin. Niha binê te got ez pir ji muzîkê hez dikim. Niha muzîk pir in. Amirên muzîkê ne, dorê mîfa ye, dersên muzîkê ne. Ne. Amirên muzîkê hene ca me. Ca me bînî ûdê heye, kemanê heye, gîtar e, ritim e, erebanê ye. Hîn pir amûrên te hene. Tu piranî ji kîjan van amûran hez dikî? Gîtar. Gîtarê hez dikî? Erê. Tu em bêjin meselen tu jê hez dikî tu dixwazî ji xwe re gîtarê lêxî? Erê. Jê hez dikî? Erê. Devam da keşke mirê re vay bike. Zarok nû bi vî awayî jî xeleka me li dibistana Şehîd Seydo bi dawî dibe. Zarok nû wekî ku we dît îro gelek hevalên me jê hatî ji me re tîpên kurdî gotin, ji me re helbest gotin, ji me re stran jî gotin. Bi hêvî me ku xeleka me li gorî dilê we be. Niha jî bi xatirê we.